Hûn bêjin ez naxwazim leşkerî bikim. Gelo mafekî wê wisa heye? Reda wîjdanî li gorî hiqûqa navnetewî tên naskirin. Lê heta niha li Tirkiyeyê mafê reda wîjdanî natiye qebûlkirin. Li Tirkiyeyê yekemîn daxuyaniya reda wîjdanî di sala notî de hat dayîn. Di sala notû çaran de parlamenterê Partiya DEP Zübeyir Aydar pêşnemuya reda wîjdanî da. Di sala notû çaran de kesekî ku navê wî Osman Murat Ülke daxuyaniya reda wîjdanî da. Paşî bi salan li vî kesê muameleya xirab hat kirin û wî xistin girtîgehê. Ev kes bi salan bi vî yekere têkoşîn kir û gelek zehmetê dît. Di sala 2007 de Enver Aydemir Kurdê Agiriyê bi sedemên dînî û olî bi reda wîjdanî got ez naçim leşkeriyê. Piştî van îfadeyan Enver Aydemir hat binçavkirin û wî birin leşkeriyê. Ji ber ku cil û bergên leşkerî li xwe nekir û fermanên leşkeriyê bi cih nanê, bi fermanê fermandarek 10 leşker bi zordarî cilên leşkerî li wî kirin. Dema li leşkeriyê ma gelek heqaret û muameleya xirab dît. Reda wîjdanî nesûce. Komisyona mafên mirovana netewiyên yekbûyî di biryarekî de diyar kir ku reda wîjdanî mafê herkesî ye. Di çarçoveya azadiya raman wîjdan û olê de. û bang li hemû dewletan kir ku rêzîknameyên pêwîst pêk bînin. Reda wîjdanî ji aliyê Konseya Ewropayê ve weke mafekî bingehînê mirovan hatiye qebûlkirin. Dadgeha mafên mirovana Ewropayê di biryarên xwe yên derbarê reda wîjdanî de balê dikişîne ser wê yekî ku ragihandina reda wîjdanî mafekî bingehîn e. Li gorî biryara Komîteya Wezîrana Konseya Ewropayê her kesî ku ji leşkeriyê mecburî berpirsiyar e lê ji ber sedemên wîjdanî bikaranîna çekan red dike divê mafê wî hebe ku ji erka vê xîzmetê bêderxistin. Dibe ku ev kes ji bo pêkanîna kar û barê alternatîv berpirsiyar bin. Divê xîzmeta alternatîv ne wek cezayê pêwere kirin. Li Tirkiyeyê hejmarekî kêm redkarên wîjdanî hene ku redkirina leşkerî dikin. Redkarên wîjdanî gelek caran dibe ku bên darizandin û têkevin girtîgehê. Leşkeriya bi pere hatiye destpêkirin li belê redkarên wîjdanî vê yekê jî qebûl nakin. Ev kes rojek jî naxwazin leşkerî bikin. Niha leşkeriya bi darê zorê nayê kirin. Lê di dema kontrolên polîs û cendermeyan de raportên girtin û ev kes ji bo demekî jî azadiya xwe pêpar dimînin û li gel raporan jî mecbûr dimînin ku cezayên pereyan bidin. Her wiha mafê mêranê şixulandin û gelek mafên din tê îhlal kirin. Ji ber ku hem saziyên dewletê û hem jî saziyên taybet dema ku personel digirin dixwazin ku alaqadariya wî kesê bi leşkeriyê tune be. Ê ku reda wîjdanî dikin nikarin kar bibînin û jiyana wan kesan gelek zehmettir dibe. Di hiqûqa navnetewiyê de reda wîjdanî tê qebûl kirin. Lê li Tirkiyeyê mafê reda wîjdanî nayê qebûl kirin. Ji ber ku ti rêzîknameyê qanûnî tune ye, redkarên wîjdanî dikarin her wextê bi awayekî keyfî bên binçavkirin û rastê muameleya xerab û îşkenceyê bin. Li gorî we divê mafê reda wîjdanî hebe an tune be. Ger mafê ku sahibiya hûn ê wê bikar bînin an neynin. Şîroveyan de fikrên xwe binivîsînin. Ji bo vê mijarê belav bibe, di rûpelên xwe de parve bikin. Bimînin xweşî, bimînin Kurdî.